Dem baş xwendekarên hêja, hêvî dikim hûn tev di baş bin. Ez mamosteya we ya ziman Darîn Xelîl im. Hêvî dikim xwendekar nû ji xwe hûn jî pirtûka xwe ser rûpela 25an vekin ji xwe waneya me Arifa niha ye. Xwendekarên me delal berî waneya me mijarekî serbest heye. Em dixwazin lo piçkî balê bikişîn ser berî ku em derbasî waneya xwe bibin. Mijara me serbest ser metelok e. Metelok ew jî cûreyek e ji cûreyên ê dikevin bin beşê wêjeya me ya kurdî de. Jixwe di waneya berî wêna de jî me da diyarkirin ku çawa wêjeya me ya kurdî pir dewlemend e bi gelek tiştan bi pend û pendê pend û gotinên pêşî ya em karin ji metelok, ji mamik. Îca ev metelok çi bûn? Bi awayê fêr ji bo fêrkirinê bûn. Yanî wek ana vê de çend metelok danîne bi rastî gelekî xweş in. Gotiye wek metelokekê her roj li dibistane lê tiştekî nizane. Yanî metelok di vê dekê digava ku em vê dibêjin çi çêdibe li cem zarokan bi taybet bê berê şevbihêrk çêdibûn. Di wa şevbihêrkan de bêhtirî wê ev metelok û Çîrok û efsane gişt wa şevbihêrka dihat gotin. Wek aneka em bêjin înternet û televîzyon ev tune bûn lê ku cihê ku em karin bê şevbihêrka xwe pê biqedînin. Îcar ji bo ku karibin zarokê xwe jî him fêr bikin him wan sawa jî bînin em metelok derdixistin ji warê. Wekî aneka me got her roj li mal e, her roj li dibistan e û tiştekî nizane. Di vê dekê wê de zarok mejiyê xwe, hizra xwe te bigerînine, wê nas bikin bê ka gelo ev tiştê ku herol li dibistan e û tiştekî nizane wê çi be, wê baş tê dibihizire heta nas bikin ku çente yê. Çente her roj diçe bi min re dibistanê lê tiştekî fêr nabe, tiştekî nizane. Ji xwe gelek hene weke tiştekî min heye çiqas bixwe têr naxwe. Tê bihizire ev çi ye ev tiştê ku qasî dixwe têr naxwe. Tê baş tê dibihizire zarok bi taybet wê tê dibihizirin û bi mejiyê xwe te bigerînin heta ku nas bikin ku agir agir tu çiqasî didê dê jî têr naxwe. Û her wiha ji xwe gelek metelok hatine nivîsandin lê hema ji bo ku hûn baş nas bikin ev metelokana Ew jî dikeve bin beşê ê wêjeyê de ku bi hezarê salan e metelok di nav gelan de hatiye gotin bi armanca fêrkirinê her wiha a ku wensa xwe pê bînin yan jî şevbêrkê xwe pê derbas bikin. Em bên ser waneya me govend. Govend çi ye? Her wiha em baş li ser govendê û ser folklorê jî baş biştexilin. Govend beşeke ji folklor e. Folklor çi ye? Tore yan jî em karin bêjin di kevneşopiyên gelan e. Yanî ew kevneşopî yan jî berhemên ê mirovan e ku bi hezarê sala hatiye çêkirin. Yanî ana em dibînin ku gelek govendê me ê netewî ê taybet hene. Yanî çi netewê heye govendên wa, çanda wa, cil û bergên wa her tiştê wa cuda ye ne. Ev her govendik bi yan jî em bêjin helbestik bi, çîrokik bi, cil û berg bin jî çîroka wê heye. Yanî ne hema wilo di cî de ev govendaya hatî çêkirin. Helbet sal tê de derbas bûne heta ev wêneyeke wilo xweşik dayî me. Yanî destpêka gava ku govend yan jî em bêjin helbest yan jî çîrok gava ku derdikevin belkî teşeya wêna lawaz be dibe ku hin şaştî jî tê de hebin lê bi bi hezarê sala ev tiştana ji nifşekî gihayê nifşekî dîtir. Ji xwe gava ku tiştek digihê me re dibe ku hin guherdin jî em tê çêkin. Her wiha em bêhtirî wêna sererast kirin. Eyn şaştiyê tê de hebe jî tê sererastkirin. Heta dibêje mîna çi? Mîna gava ku ew reml, remla ca gotiye ji xwe xîz. Xîz eynî dibe wek reml. Ewa dikeve bin behrê de. Av ew remla bin behrê dibînin bê çiqasî car av wê dibû tînû dibû tînî gava diracê dê wilo nerm şayik e. Ji xwe bi nihê wêneyeke xweşik dide destmero yan jî nîgareke xweşik dixe destmero de. Ev jî eynî mîna van tiştên me nî folklorî ne. Yanî ana wek em bêjin berikekê, berik tê wateya cilik, tê wateya merş, tê wateya sicade bi erebî. Gava ku destpêkê çêdikirin helbet ne wekê me ana xweşik in. Lê çawa bûn wêneyek çêkirin, destpêkê wê şaştî tê de hebin, destpêkê wê ne xweşik be, Hêdî hêdî ew wêneyana bêhtir bi awayekî zanistî, bi awayekî birêkûpêk, xweşik ew wêne dihatin çêkirin. Eynî wê eynî mîna helbestan, mîna çîrokan, mîna cil û bergan, mîna govendan. Ji xwe me got aneka her netewiyek xwedî govendên taybet in. Aneka di dawetê xwe de em dibînin gelek govendê me hene ne. Govenda Şêxanî heye, a Kurmancî heye, a Dimilî heye, a Koçerî heye. Yanî evana giştik jî cûreyên me ê govendan e. Her wiha di ana her govendên ê erebî jî ji xwe aneka ji ber ku em ji di herêmeke weke dibê tevlîhev e em yanî ji ereba pêk hatin û Sûryana pêk hatin em heta govendên wan jî dibe ku car caran em dawetê xwe di diraqisin ne. Ew govendana jî çanda wan ji me dide diyarkirin. Xwendekarên meydelar bi vî awayî bêhtir em karin bêjin ser folklor û ser govendê ku çawa ji nifşekî gihayê nifşekî dîtir me baş da zelalkirin ji were. Em ê ana bixwînin dibe ku dişin jê hebe neketibin bîra me de em karin pêr pêr jî şîrove bikin û em bînin ser ziman. Govend Govend berhema ceribandin û awayê jiyana mirovan a demdirêj e. Yanî erê em bêjin govend lê di wê govendê de helbet çîrokek hebû berê çawa bûn yanî gava ku diçûn em bêjin ser erdê xwe. Ji bo paleyê, paleyê yanî gava ku diçûn ew germê xwe wana radikirin stranê wan yê taybet hebûn ji bo palayê. Heta govendê wan jî hebûn ê taybet. Gava ku germê xwe banyana ser destar û dihêrandin. Stranê wan yê taybet ji bo yê hêrandina genim hebûn. Û li dorê jî diçûn dihatin diraqisîn, govendên wê taybet hebûn. Yanî her cûreyek ji govenda ya jî ji strana çîrokek wê heye, cihekî wê heye. Berhebûna çandekê ye ku her dem tê domandin. Berhemên folklorî bi hevpariya mirovan a bi sedê salan bi hev re hatiye afirandin, karkirin û pêşxistin. Berhemên tên jiyîn û dijîn ji civakan derbasî civakan dibe. Ji xwe tiştên feleklorî me wek edat û teqalîd in yanî tiştên bi rastî pir li ser civakan tên yanî parastin û hertim jî em bi çanda xwe bi bi edat û teqalîdê xwe bi em pir girêdayîn yanî zor zehmet e ku em ji we edat û teqalîdê xwe dûr kevin yan jî em karin xwe jê ji xwe jê veqetînin. Dema ku em helbestekê bi rikekî yan jî nîgara govendekê, nîgar yanî awa yan jî em bêjin wêne, nîgara govendekê bigirin dest, ev nîgar ji xwezaya mirov û encûmena yan jî encama bûyerekê derketiya holê. Derketina yekem a berik, Helbest û govendekê çors in. Çors yanî çewt e, dibe ku nexweşik bijî. Lê piştre di encama bikaranîna zêde zirav dibin, digihêjin asta xweşik dibin. Yanî çiqasî tu bi kar tînî, çiqasî bêhtir şaştî xwe tu fêr dibi. Yanî ana tiştekî tu dest pê dikî, dest pê kena tu dikevî şaşê. Dû di hink şaşê tê kêmtir bibin, dû di kêmtir heta tu şaştiya gişa jî sererast dikî. Nigara birikekî biçûk, xalên peykereke biçûk, dengê parçeya helbestê û awayê dîlana govendekê ji sedê salan û vir ve bi keda milyon kesî wekî xîza bi sedê salan, xîz wek me got Kremlê, bi sedê salan di bin avê de hatiye şuştin, rast û hilûbû bûye. Rast yanî şayîk bûye, her wiha hilûbû jî tê wateya şayîk. Berhemên gihaştî ne. Folklor her çiqas berhemên netewî jî bi heman awayî berhemeke mirovahî bi xwe ye jî. Yanî em nikarin aneka ez bêjim Ev awayê yan jî wêneya gomdayî vê berikî xelas girêdayî me tenê ye, em wekî Kurd ev girêdayî me ye, na. Eynî tevlî ku çiqasî netewî ya me be jî lê her wiha dibe a mirovahiyê giştî. Yanî aneka ev peyker yan jî ev asar û şûnwarên ku derdikevin ma dibê wela a netewekî tenê ye, tu carî naba a netewekî tenê. Ew vedigerê mirovahiyê giştî ji ber ku dîroka mirovahiyê di wan re tê naskirin. Baldar bin govendên gel çiqas herêmî jî bin kesên dîlan dikin ji jî girêdayî netewekê ne. Yanî herêmî çiqasî wek ana herêma em bêjin a Sûriyeyê yan jî dewleta Sûriyeyê ku çiqas e. Kes tê de jiyan dikin lê gava ku tu govendekê dinere tevlî ku di wê herêmê dijî di cî de tu nas dikî bê ew govendeya a kîja netewî ye. Ji ber her govendek netewekê nîşan dike ji me re. Folklor berhemê mirovan ê hezarê salan e. Ev vaya dikare wek pênaseyeke kurd û kurtasî têxe dest mirov di bê folklor çi ye berhemên mirovan ê hezarê salan in. Ger niha cîhana me di nava aloziyekê de be, bi huner û mirovahiya xwe re biyaniyeke yan jî biyanîbûnekê de bijî û ber bi xirabûnekê ve biçe, yek ji sedemên wê ew e ku nûnera rast a wê çandê nayê kirin. Çawa em bêjin? Yanî aneka em wek netewê Kurd em bêjin ku cil û bergên xwe em biguherînin û em dûrî govendê xwe bikevin, bi zimanê xwe em nema biaxivin, em nema li hebestê xwe xwedî derkevin, em wek nûner in. Nûner in ji wê çandê re, ji wan govenda re, ji wan her tiştê filklorî ku girêdayî netewiya min in, girêdayî çanda min in. Gava ku ez wekî nûner xwedî li wê çandê dernekevim, Ji xwe ew wê têk here her wiha wê xerab bibe. Dûrketina ji vê çandê û pişta xwe dayîna wê dûrketina ji mirovahî û xwezayê ye. Ji xwe her netewiyek yanî çawa em xwezayê dibînin rengereng e, gelek cûreyên gula hene, gelek cûreyên şînatiyê hene, gelek cûreyên lawiran hene. Eynî wan mirov gava ku cûreyek ji şînatîkê dire Çiqasî mirov ser we aciz be em bê ev ev cureya hanê nema ser rûyê cîhanê. Pir zehmet e ne? Yanî gava ku aneke em ser televîzyonan dibînin bê wele va ev lawirana di do tenê ji we man wê înqîraz bibin, wê tune bibin ne? Vê dekê de mirov bi xwe ser we aciz dibe. Îca çi gava ku îca mirov in jî hene bi çanda xwe bi her tiştê xwe tune bibin. Vê dekê tehdayê digihîne xwezayê û digihîne mirovayê bi xwe giştî. Roja ku mirov bi vê pêwîstiyê bihise cîhana me wê bêhtir ber bi xweşiyê ve biçe. Folklor, ev karin wekî ramana bingehîn jî ji vê waneya xwe derxin, folklor stûna bingehîn a civak û mirovahiyê ye. Gava ku mirov folklorê xwe xwedî derdikeve, wê demê stûna ke wek stûn, stûn çi ye? Gava ku wek konekî mero çêdike ew darê bingehîn ew ê di orta wî konî de jêr tê gotin stûn. Dibe ew stûnaya stûneke bingehîn e ji civak û mirovahiyê re. Yanî gava ku tu stûnê ra cih dî ew civak xwe wê giştik hilweşe û wê bikeve. Xwendekarê me Delal ji xwe di vê awayî me govend baş da ser da şîrovekirin. Her wiha me got ew cûreyek ji folklor e, folklor bi awayekî giştî jî me şîrove kir. Ana wateyên peyvan ê ku nehatine zelalkirin. Xirabbûyî têkçûyî gava ku xira dibe têk jî diçe. Çors, bêteşe yan jî çewt. Tiştekî çewt e bêteşeyî nexweşik e yanî. Hevpar, hevbeş her wiha alîkar. Gava dibê hevpariyê dike alîkariyê bi hev re dike. Stûn tîrê sereke yê di bin bana malê de ye. Wek anek em bêjin berê ne ne xanî ane wek em bêjin berê kon bû ne ew stûn ew darê bingehîn ji wî konî re jêr tê gotin stûn. Folklor, folk ji xwe tê wateya gel û lor tê wateya zanist bi giştî tê wateya zanista gel. Folklor zanista gel e. Hûlûbûyî ji xwe me got şayîk bûyî. Ramana bingehîn xwendekarên me yê hêja ji ber ku di pirsê me de heye em nema dubare dikin. Ana di pirsê xwe de em ê wê ramana xwe yê bingehîn deynin. Pirsa me yekemîn dibêje çi? Nivîskar çawa folklor pênase kiriye? Me got wek pênaseyeke kurt û kurtasî jêr e. Folklor berhemên mirovên mirovan ên bi hezarê salan in. Folklor berhemên mirovan ên bi hezarê Sala nin. Ev wek bersiv ji pirsa me a yekemîn bû. Pirsa me duyemîn dibêje çi? Berhemên folklorî ji aliyê kê ve û çawa çêdibin? Ji aliyê berhemên bi hevpariya mirovan ku bi sedê salan bi hev re hatine afirandin, karkirin û pêşxistin, bi hevpariya mirovan hatine afirandin, karanîn û pêşxistin. Em karin vê deynin. Ji aliyê berhemên berhemên bi hevpariya hevpariya mirovan Ku bi sedê salan bi hev re hatiye afirandin. Karkirin. Û pêşxistin. Pirsa me sêmîn dibêje li gorî te ramana bingehîn a vê mijarê çi ye? Em karin wekî raman, folklor, stûna bingehîn a civakê û mirovahiyê ye yan jî a civak û mirovahiyê ye. Em wekî ramana bingehîn vê naderxin. Folklor stûna bingehîn a civak û mirovahiyê ye. Temam xwendekarê me hêja me nas kir bê folklor. Çi ye yan jî govend çawa beşek ji folklor e? Her wiha me folklor jî da naskirin bê folklor çi ye û çawa em ê karin folklorê xwe biparêzin. Aneka em gihaştin rê zimanê waneya xwe ji xwe rê zimanê me li ser Cînavkê, em ê cînavkê pênase bikin, her wiha hin cûreyên cînavkan ku di waneya we de hatiye bi yan jî di pirtûka we de hatiye binavkirin, em ê wan jî cûreyekê ji wana baş li ser bisekinin û em ê zelal bikin. Cînavk ji xwe hema em li peyvê dinerin ji navê wêna diyar dibe pênaseya wê. Cî navk yanî cihê nav digire. Ew peyvek e yan jî cûrepeyvek e ku cihê nav digire erk û rista wî navî digire ser xwe. Çawa yanî? Yanî di hevokê de ez bêjim Azad xwarinê dixwe. Azad di vê dekê de navekî xwerû ye. Her wiha cihê kirde jî girtiye. Gava ku ez cînavkekê têxim dewsê de ez ê bê ew xwarinê dixwe. Dibê ez cînavkeke xwerû wekî wê têxim dewsa wê na di ji ber ku nav xwerû ye. Her wiha wê ew ew jî cînavka ew jî wê cihê kirde bigire. Yanî nav rista wî na di hundirê hevokê de çi be eynî wê wê bigire, her wiha xwerû be wê cînavka me jî eynî wê xwerû bê girtin. Temam? Me got cînavk ji wan peyvên ku cihê di cihê navan de tê bikaranîn erk û rista wan digire ser xwe re cînavk tê gotin. Îca hinek cûreyên cînavkan ev in. Ji xwe gelek cûreyên cînavkan hene, dor 11, dor 12 jî cînavk hene. Ji wan her hemû cînavkan sê cûre tenê di pirtûka we de hatiye diyarkirin, Cînavkên nebinavkirî, cînavka qirtafî û cînavkên pirsiyarî. Cînavkên nebinavkirî îro ewaneya me wê bêhtir li ser wê be, ana em ê baş zelal bikin bê cînavkên nebinavkirî çi ne. Cînavkên nebinavkirî. Cînavkên nebinavkirî ew cînavkên ku cihê tiştên nebinavkirî digire. Tiştek nehatî binavkirin ew cînavk cihê wê digire. Peyvên ku di min cînavkên nebinavkirî gelek in, wek kes, gelek, em bêjin her kes, hinek, hin, hemû, çend, filan, bêvan û gelek. Ev giştik jî dikevin bin beşê çi di kamê hinan ji wan binivîsînin. Em wekî destpêkê wekî pênase em bidênê em bê ew cînavk ew cînavk cihê tiştên nebinavkirî digire. Cihê tiştê tiştekî nebinavkirî ye, ew cînavkê nebinavkirî ji cihê wan tiştê nebinavkirî digire. Hin ji wan ev in mîna kesek, her wiha yek, yek ew jî ji jimarên ku ji nav yanî cînavkên jimarî jimara yek tenê dikeve bin beşê ji cînavkên nebinavkirî de. Her kes her wiha hin, hinek, çend, filan, bêvan û her wekî din. Em ê aneka ji wer çend mînaka bînin ji bo ku bêhtir ji wer zelal be. Kesek destpêkê hatiye, kesek em bê kesek hat. Em têxin hundirê havokê de. Kesek hat. Kî hatiye, çilo ye, çawa ye em nizanin. Tiştekî nebinavkirî hatiye. Ew tişt kî ye, çi ye, kesik e, mirovik e, lawirik e, çi ye em nizanin. Kesek hat. Ji xwe nabe lawir, bibûrin. Gava ku dibe lawir dibe tiştek hat. Her wiha gava ku em bêjin yek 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 dîn û yek durust. Avaya ku gotinik me pêşiya îne, em bê yek dî û yek durust. Yek dî û yek durust ji xwe li vê dekê de me negotî bê ew yek kî ye, çawa ye, lê hema wekî bi awayekî nebiravkirî wekî gotinekî pêşiya em bê yek dîn û yek durust. Yanî gava ku di dora dibin hevdu em hertim ji zarokê xwe dijine, gava ku do bev diçinin em bêla û de yek dîn yek biaqil ne, yan ji yek dîn yek durust, yanî ji bo ku herdu jî li xwe binerin ew ê biaqil e û wê pirsgirêkê çareser bikin. A hin hin dikin hin dikin û hin dixwin. Kî dike, kî dixwe em nizane ne binavkirî ye lê bi vî awayî wê bê bikaranîn. Hin dikin û hin dixwin. Ji xwe ev jî em bêjin wekî peyvên me yan jî gotinên ê pêşiyan in. Ji xwe hin dikin hin dixwin yanî kesek heye pir westiyayî pir teebî wî kiriye û kesekî dîtir hatiye ser tebayê di cî de xwariye. Ev mixabin gelekî tê bikaranîn. Xwendekarê me hêja û delal ji xwe di vê dikê de bawayekî kurtasî em ser cînavka axivîn. Her wiha ser cînavkê nebinavkirî jî me da diyarkirin ku cînavkê nebinavkirî ew cînavkê ku cihê tiştê nediyar yan jî nebinavkirî digire. Hin ji wan jî me da diyarkirin bê kî wek kesek, yek, her kes, hin, hinek, çend, filan, bêvan û her wekî din ji xwe pir in. Wek çend mînaka jî me anî kesek hat, yek, Dîn yek durust hin dikin û hin dixwin. Xwendekarê me derac xwe vê dike waneya xwe a govend em dayî dikin. Lê em balê bikişînin bes ser waneya me a mijareke serbest. Piçekî em ê ser jî biaxivin ji ber ku em beşa xwe di vê dekê de bi dawî dikin em ê dest beşa xwe yê di dua jî em ê bikin. Mijara me yê serbest ser qedemxêr e. Qedemxêr ser kesayetekê diaxive. Qedemxêr keçeke kurd e. Ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Yanî Rojhilat em dikevin alî Îranê de. Dibêje birayê wêna kesekî welatparêz bû, kesekî li ser netewiya xwe û a kurdahiya xwe de pir kar û xebat kiriye, her wiha li hemberî dewleta Îranî sekiniye, ji ber wêna jî ji aliyê dewletê ve hatiye bidarvekirin. Ji xwe Qedemxêr xwişka wî ye. Ev xwişka wî na qet vê bêmafiyê li ser birayê xwe napejirîne û ew ji bo tolhildana birayê xwe dikeve şûna karî şûna wî de û eynî karî wî vira dibe. Dibê gelek astengî ji dewleta Îranê re çêkirine ku dewleta Îranê ew û hêzên wê ji xwe gava ku ew rabûye bi cihê birê xwe girtiye gelek hevalên wê û gelek hogirên wê na çêbûne ku bi hev re bûne destek û hêzek çêkirine li hemberî dewleta Îranî sekinîne. Her wiha dewleta Îranî bi hêza xwe êrîşî wan kirine û di dawiyê de jî Qedemxêr dikeve destê dewleta a Îranê de û di zindanan de dibîne. Ji xwe Qedemxêr di hundirê zindanê Îranê de nexweş dikeve. Jiyana xwe bi sedema nexweşiya zerikê ku ji xwe nexweşiyeke belkî normal bû jî lê hema ji ber ku kes lê xwedî dernediket û tu derman ji hêr nedihatin û tu derman jî ji wê birîna wê re nekirin ji ber wêna jî ew bû sedema mirina wêna di hundirê zindanê ê zindanên Îranê de ew jî bû qurbaniya welatê xwe û netewiya xwe ya Kurd. Ji xwe bi awayekî kurdasiyê ez bi hêvî min ku hûn jî li malê baş li ser bixwînin û ez bi hêvî min jî xwendekarên me yê delal bi waneya me bi awayekî têgihiştî gihaştibû we ez serkeftinê ji we dixwazim.